Belê mijarê em berdewam dikin ku mijara sereke ya raya giştî ya Kurd e. Nivîskar û mafnas Hefîz Ebdurehman ji Essen a Almanyayê mêvanê min e. Silav bo te kekê Hefîz, dema te xweş bê. Belê em ji demekê gelekî xemgîn ve derbas dibin ku Dilgiraniyekî mezin peyda kiriye kekê Hefîz. Di rewşekî wisa de bêguman yekdengiya Kurd gelek girîng e. Li ser erdê li Rojavayê Kurdistanê pêwîstiya yekdengiyê û binamaya damezrandina yekîtiyê tu çawa dinirxînê bi wê dest pê bikim. Fermo kekê Hefîz. Gelek spas dembaş te re û ji tîmê kanalê re, ji temaşevana re. Destpêkê de ez serxweşiya malbatê cengawer û pakrewanê me dikim yên bi qehremanî dibe Eşrefiyê û Şêx Meqsûd de bi xwîna xwe dîrokek nû nivîsandin. Ez saxlemiyê ji birîndara re dikim. Ez qederekî baştir ji wa kesê reviyayî re dikim ku heva çend sal in ji revekê dirin revekî din, ji fermanekê fermanekî din bi dû wa ditê rêzkirin. Mixabin va çend roja gelekî zor bû. Ez ji bîr nekim spasiya ragihandina Kurdistanî tevî bikim ku kêlîk bi kêlîk bi êş û janê miletê xwe re bû di Şêx Meqsûd de û moralê wî bilind dikir û em serwext bûn bi keda we, mala we teva ava. Îro eger em li rewşê binerin bi rastî li Rojavayê Kurdistanê rast e wek ku hêzekî sereke eger qesedî cihê serbilindayî û rûmeta miletekî îro diparêz wek hêzekî eskerî bes bêguman tiştin ji wiha bêhtir tê xwestin ji tevgera siyasî bi tevayî dema dibê tevgera siyasî ne partiyê siyasî tenê ne. Tevgera siyasî, komelayê civaka sivîl in, mafnas in, dîroknas in, hunermend in, nivîskar in. Ava tev alavê dahênanên xwe xistine xizmeta vê dozê de. Ev jî perçak ji vê tevgerê ne. Mixabin tevgera me yê siyasî hinekî nerîna wê di vê de de kin bû, kurt bû, gelekî berçav nedistand ev yek. Me xweşik Ew hevrêziya xurt di navbera her du hêzên sereke de yê siyasî de me nedît mixabin. Hinekî nezelalî hebû di wa levkirinên bi rejîmê re û levkirinên navxwe yê her du hêzên siyasî. Em bi hêvî ne piştî vê serbora zor û giran tevgera me yê siyasî bi hişmendîk bi berpirsyariyekî dîrokî hember erkê xwe rabe û li ser vê xalê rûnê ji nû re wekî destpêkekî nû were danîn ku man û nemana milet bi rastî ne biryarekî bi lez ku tê standin di ofîsekê de naa. Bera em tev em tev ev qedera me tevayî û doza me tevayî. Gerek em tev di tê de pişkdar bin. Gerek tevgera siyasî bêhtir ji wilo bi hev re rêzgir yanî hevrêziya we bêhtir bi ji vî awayê ku qels bû em dibînin ne hemberî vê bûyera vê bobelata mezin bû. Hêvî û omîda me herî ew in. Herî ew in. Bes em bi hêvî nerîna we berfirehtir bê. Karibin hemû nifşên bandora we heye wana jî hembêz bikin û wana jî xwedî nerîn û şêwirmend bin bi warê di biryarê ê ku girêdayî bi çarenivîsa milet re, bi qedera milet re, bi taybetî di rojê wilo giran de. Kekê Hefîz ji van gotinên te yî bi rastî xemgîn jî yanî mirov dikare vê yekê derbixe ku hereketa me yî siyasî, sivîl demokratîk jî wekî ku te kerem kirî li ser xaka Rojavayê Kurdistanê dersê, derseke mezin ji vê rûdana li Helebê, li Eşrefiye û Şêx Meqsûd derbixe ku êrîş ne li hemberî îdeolojiya ye, êrîş ne li hemberî renga ye, ev zer e, ev sor e, ev şîn e, êrîş li hemberî hebûna Kurd e, têkbirina ez ji te re bêjim hebûna Kurd li Eşrefiye û Şêx Meqsûd e, guherandina demografiyê ye, gava ku me hest jî li hemberê vêna nîşan da, hestekî yekdengî, yekrêzî, kurdewarî, Kurdistanî nîşan bidin ez wisa fêm bikim. Rast e, rast e. Wekî te da diyar kir bi rastî em hemberî dijwartirîn rejîm in ku derbas dibe ku rejîmekî ew radîkaliya faşîzma Be'es. Bi radîkaliya DAIŞ'ê bi hûnandiye û bi wî awayî plana xwe dimeşîne û piştgîrên wê nî xurt yê herêmî hene. Mixabin. Piştgîrên wê nî herêmî hene bi xurtî, bi hovane ye. Plana wan di destpêkê de yanî wextê ku din xuya kirin qesedê yî, çîrok ne qesedê yî. Çîrok qirkirina miletê Kurd e. Çîrok binpê yanî tunekirina doza miletekî ye. Çîrok asîmîlasyona miletekî ku wî winda bikin bi carekê re ji ber hêzên herêmî hene di herêmê de ew zanin ku serkeftinek Kurd li vê dê çiqasî biçûk be hewqasî xeterekê li ser mana wa dike. Xeter em ne ser xeterê ser mana wa dikin em xeterê ser berdewamiya sitemkarî û zordarî û û binpêkirina mafê me dikin. Em ne xeterê ser hebûna wa wek mirov dikin. Naa, em hevparê wan di dîrokê de ji berê de û heta niha. Lê hember wê ji me jî tê xwestin. Ji hêlekê ve wekî niha me da xuyakirin ser asta a hundir wek got wê tevgera me yî siyasî di hundir de. Tevgera siyasî ser asta Kurdistanê tevî bi taybetî her çar parçeyê Kurdistanê û di destpêkê de Başûrê Kurdistanê û cenabê Serok Bi rastî ku ew xemxwarê hevrêziya Kurdî li Sûriyeyê û şêwirmendek û fîdakarekê di ber de hemû gengazî û îmkanatê xwe dixe xizmeta wa de ku karibin di vê helwêstê de stasyonekî xwe bi cî bikin, stasyonekî layiqî şeref û rûmeta miletê Kurd bi ku ev qase qurbanî danîne. Em bi hêvî ne ku ji kesê me yî diaspora bi rastî ewa jî kêmarsî nekir. Îro rojane, îro çend ro rojane xwepêşandan û derketin hene. Doh li cem me li Êsinê bû, niha îro li Hêrnê yî, doh li we gotibêj li Kolinê hebû. Bi deha we gotibê miletê me ew e. Lê em ez hêvî dikim ev destgirtina me ji wilo xurttir be. Destgirtina me ji hev re Her min dixwest ez her min dixwest kekê Hefîz werme ser wê pirsê yanê te destnîşan kir ku piştgirên vê desthilatê hene yê demkî ya Sûriyê piştgirên Kurdan jî bêguman hene di asta herêmî û navdewletî de jî lê piştgirê herî mezin Ji bo Rojavayê Kurdistanê hesta Kurdistanê ye, her çar parçeyê Kurdistanê ye. Wekî ku te kerem kirî diaspora Kurd e li derveyî welat. Van rojan bi rastî ez ji te re bêjim kekê Hefîz yanê bi taybetî li Başûrê Kurdistanê yanê li hemî bajarên Başûrê Kurdistanê bi awayekî herekî herî berfereh Piştgirî bo Rojavayê Kurdistanê hate destnîşankirin. Cenabê Serok Barzanî hîn roja yekem daxuyanî di vê derbarê de Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Rêzdar Mesrûr Barzanî de medya Kurdî bêguman wekî ku te kerem kirî xebatekî gelekî berfereh di vê çerçeveyê de girte ser milê xwe. Yanê çi zêdetir divê Kurd bikin ji bo piştgiriya Rojavayê Kurdistanê kekê Hefîz? Bi rastî teqezî li ser yekrêziyê were kirin. Niha bi bê guman gilî û gazinê me ji hev tên kirin. Gilî û gazin wê hebin û helwêsta ku te da xuya kirin ya wek gotibêje hemû Kesayetî û hêzên Kurdistanê me da xuya kirin ji Serok Mesûd Barzanî heta bi Serokê Herêmê û ê hikûmetê bi hemû kes ta asta welatiyên Kurdistanê li Başûrê teva we gotbêjê kêmasî nekir di vî warî de û ew xutê ku em bên spasiya we dikin belkî gotina spasî Ne cihê xwe bi spasî nav bira di tune yî. Ev ji me ev ji me teva tê xwestin. Yanî wextê ku dema di Helebçe çêbû, dema ku çi li Kurdistanê çêdibû, em giş bi hev re ez di mala xwe de pê dihesiyam ez qurbanîkî Helebçe me û ez di wê behweriyê de miletê me yê Kurdistanê gişî niha xwe dibînin ku ew jî qurbanîkî Şêx Meqsûd e. Bi vê hestê, bi vê helwestê divê ku wek got bêje planin werin danîn. Planin bi zû, bi lez ji ber bi rastî herêm tê guhertin. Tu dizanî te çi anî bîra min kekê kekê Hefîz tu dizanî te çi anî bîra min te ew anî bîra min ku em bes di trajediya de nêzîkî hev û dû dibin. Bes di trajediyan de em yek deng bin û nêzîkî hev dibin. Lê em divê me me wekî Kurd Wekî miletekî bindest em divê destê me di nav hevû dû de bê. Wekî rehmetî Cigerxwîn gotî jî ger em nebin yek em dê herin yek û yek. Kerem ke dîtina te bigirim bi awayekî kurt û em xilas bikin. Rast e. Me digot yanî divê yanî şepêla a ku dihat di herêmê de derbas dibe bi taybetî wek rojhilata a nûjen ku jê re tê plankirin ku rojane rêz û movik lê têne zêdekirin ê me ka em çi derbarî wê rawestiyane bi rastî çi derbarî wê me xwe amade kiriye tê de. Biryarê ku ji me tê xwestin helwêstekî stratejî Kurdistanî were danîn di ser asta nakokiyên hûrikî di nav me de ku hene. Helwêstek Kurdistanî ser astekî bilindtir ku bingeha diplomasîkî Kurdî were avakirin, bingeha lobîkî Kurdistanî li derve were avakirin. Bêhtir em li wa dostê xwe hay hebin ew dostê ku di demin berê de xizmet û alîkarî ji doza Kurdî re kirin em wa bîra xwe bînin wa ji bîr nekin de yanî niha di hişê me de yî bi çenda siyasetmedar û rojnamevan û li we got bê serbaz û şêwirmend hebûn di wê dema a navî çi ye referandomê de. Gerek ew têkilî berdewam bin û berfireh bibin bi hêzên xurttir re eva ji hêlekê ji tevgera siyasî tê xwestin, ji Kurdên me nî diyaspora jî tê xwestin ku karê me ne bes tenê em derkevin xwepêşandana wek ku niha te da xuyakirin em gilî û gazina bikin di rojê wilo teng de. Gerek em karibin hebûna xwe li Ewropayê, li welatê derve, li diyasporayê em hebûna xwe bi rêzgirtin û xurtî bi cih bînin, em têkilîna ava kin bi kesên ku bandorek wan î siyasî di wan welatan de heye ku sibe evna piştek bin ji me re bi rastî. Belê. Gelek spas bo te birêz Hefîz Ebdurehman nivîskar mafnas ji Essenê li gel me.